Prensîpa 22yemîn, Nîmûneya nîmûnê divê em bi afirînerî werketî û hevgirtî dua Cesûsa wekî nexweşekî Xwede ji bo duayên xwe yên kesanê û kolektîf bi kar bînin. Di mizgîniya Lûqa hûn di duaya Xwedan kurtenevîsekî mizgîniya Metta ya li ser nefsê ye. Di mizgîniya Lûqa de kesek hat ba Îsa û jê xwest ku wan fêrî duakirinê bike. Ji ber vê yekê Îsa xitabî komekî mirovan kir û çawa dua bikin. Û ji herengiya axaftinê delîla azadiyê ku Xwedê daye kur e, lê bi heman tegeh û ramanên ku afirneriya cesûsa dikare nîna zimên da nîşan dide. Dua Xwedan li gor mizgîniya Lûqa dibêje, Mizgîniya Lûqa 11 ayat du heta çar Duakirina Xwedan. Û wî ji wan re got, Gava ku hûn dua dikin, bêjin, Bavê me li ezman, navê te pîroz be, padşahiya te bê, daxwaza te li ser rûyê erdê jî wek li ezmanan bê. Me bihêle, tevahiya rojê bide me û li gunehên me bibûre, me ji xerabiyê rizgar bike. Yê ku ji Îsa pirsî yek kes bû, lê Îsa bersîva komek mirovan da. Ji ber ku got û wî ji wan re got, Îsa dua li vir kurt kir, lê hemanên pir girîng hebûn û ew gelemperî ye, modêla duayên me. Tiştê ku em ê bikin ev e ku li ser her hemanek duakirinê çavderiyan bikin û bibînin ka nivîsên mizgîniya çawa van piştrast dikin. Mirov çawa dua bike, em dikarin û divê ji Xwedê re bêjin Bavê me, ji ber ku ev yek delîlek e ku tikiliya me ya nêzîk bi wî re bi Kurê wî Cesûsa Mesîh e. Romayê 8 15. Eger we ruhê koletiyê qebûl nekir ku hûn ji bitirsin, we ruhê kurtiyê standiye ku em bi wî hewî dibêjin Aba Bavo. Hêmana yekem ev e ku em Xwedê bi peyva Bavê me bipeyivin û delîlên vê yekê di Romayî 8 û 15 de têne dîtin û peyva Abba, Bav, hevokek nesayî ye ku tê wetayê Baba or Bavo, Bav, Xwedê Bavê me yê Mesîh e. Her çiqas Xwedê Bavê me ye, ezmanî ye jî, em nikarin nebêjin ku ew Xwedayê pîroz e, 1 Tîmotayos 1 17 de, û Padşahê xwe ye ku ne xirab û ne dîtî ye. Xwedayê yekta yê jîr e, rûmet jê re be û rûmeta her û her jê re be û her. Amîn. Hemana duyemîn ev e ku ew pîroz e, 1 Tîmotayo 1 17, Xwedayê pîroz tîne bîra me. Û wesfên ku Pawlos behs kirine pîroziyê jî hene. 1 Petros sisê 15 de lê Xudan Xwedê di dilê xwe de pîroz bikin. Û xala sêyemîn ev e ku Jesûsa di dilê xwe de wekî Xudan hukum dike. Dema ku ew peyva Xudan dibêje, ew tê wataya Xudan Îsa Mesîh. Û gelek caran gava ku ew dibêje ku Jesûsa Xudan re tê wataya ku ew Xwedê ye, Îsa Xwedayê hemûan e. Divê em dua bikin ku Xwedê hewcedariyên me yên bedenî yên rojan bi cih bîne. Fîlîpî 4, 19 Û Xwedayê min wê hemû hewcedariyên wî li gor dewlemendiya xwe bi rûmeta Mesîh Îsa têdarîk bike. Hêmana pêncan jî hebûna rihê Bexşandinê ye, çawa ku di Efesî 4 û 32 de, gava ku me bi Mesîh Îsa bexşandina gunehên xwe standiye, em çawa nikarin efû nekin? Divê em dua bikin ku ruhê bexşandinê hebe, Efesî 4 û 32 de, û ji hev re dilovan bin, dilovan bin û li hev bibihûrin, çawa ku Xwedê bi Mesîh jî we bihûrt. Hêmana pêncan jî hebûna ruhê bexşandinê ye. Wekî ku hate gotin di Efesî 4 32 de, Gava ku me bi saya Mesîh Îsa bexşandina gunehên xwe standiye, em çawa dikarin nebihûrin? Divê em ji Xwedê re dua bikin ku Xwedê jî hêza guneh biparêze. Efesî 6, 16. Berî her tiştî mertalê baweriyê bigirin ku hûn ê pê bikarin hemû tîrên agirê yên xirab vemrînin. Hêmana şeşan, ji bo parastina ji hêza guneh dua ye. Ji ber ku dibêje, û me nexe jerbandinê, li me jî xirab xilas bike. Efesî 6, 16 jî delîla vê yekê ye. Çima divê em mertalê baweriyê hilgirin? Ji bo parastina ji şeytan û hemû leşkerên wî û tîrên şewatên ku li me hatine avêtin. Tevahiya peymana nû hêmanên duakirinê piştrast dike, lê me behsa hin amadekariyên ku piştgirî û zelalkirina wan dike. Îsa gotinên xwe dimand û şagirtên xwe teşwîq kir ku werik û sebir bin û bînin bîra xwe ku Xwedê xemdar û hezkirina me ye û Bavê ezmanî de, Lûqa 11 neh de. Mizgîniya Lûqa 11 neh dua bi dilsozî Û ez ji we re dibêjim, bixwazin û ji we re bê dayîn, bigerin û hûn ê bibînin, li lêxin û wê ji we re vebe. Îsa di vê ayetê de çi got? Nimûneya israrkirina di nimêj de ye, ev yek me digihîne pirsek ji bo hizîkirin û bersivandinê. Em dikarin bi çi awayên afirînêr heqhizkirina bingehîn a di nimûneya duaya Îsa de hem ji perspektîfekî kesanî hem ji hêla kolektîf ve bi kar bînin? Em dikarin demek dirêj li ser ciwaban bifikirin. Yek ji wan tiştên ku em dikarin wekî rêber û pêşevan bikin ev e ku em hêmanên duakirinê bigirin û wan bi dua, stran û pesnê hev bikin. Werin em wek nîmûnê hêmana Xwedê Bavê me ye bigirin û li ser heman mijarê hûrgulî bistirin. Gelek stran hene ku li ser ramana Bavê me Xwedê ye. Em dikarin hêmana Xwedayê pîroz bigirin û li ser heman ramanê û heman tişt li ser hemana serwerî û serweriya Mesîh Xwedan bifikirin di dilê me de. Em dikarin hemî hemanan berhev bikin, wan bistirin û di heman demê de bi rengekî kolektîf a ecîb dua bikin. Li ser astekî kesanê hûn dikarin van hemanan bigirin û wan di duayên xwe yên kesanê de wek rêber bi kar bînin û wek nîmûnê bibêjin, Ya Xwedê Bavê min yê ezmanî yê delal ez ji bo pîrozî û xwezaya we spas dikim. Spas ji we re ku destûr da me ku em bi saya Xudan Îsa Mesîh nêzîkiyê we bibin. Ya Xudan, ez dixwazim ku tu bibî Xudanê dilê min û li ser hukum bikî. Ez dixwazim tu bibî padşeh û rojekê ez ê ji te re biperizim ji ber ku tu Xudanê hemûan î. Gava ku her çok bitewîne û her ziman îtîraf bike ku tu Xudan î. Her wiha hûn dikarin dua bikin û bibêjin, Bavê ezmanan, hûn hewcedariyên min yên laşî, hestiyarî û giyanî dizanin. Ez dua dikim ku tu nanê min ê rojanê bidê min û ruhê min bixwe. Ji te re spas ya Xudan ji ber ku te ez bexşandim, ji min re bibe alîkar ku ez wan kesên ku li min neheqî kirine bibihurînim. Her tim ruhê lêborîne bide min. Ya Xudan, gava ku ez bi jerbandinê re rû bi rû bim, ji min re bibe alîkar ku ez zerxên Xwedê yên tevahî li xwe bikim, da ku min ji xeribiyê biparêze. Ew ji xwe dipirsim ku hûn bersîvê bidin duayên min ji ber ku ez bi navê Cesûsa dua dikim. Amîn. Prensîpa me ya îroj dua Xudan tê ku ev e, Divê em bi afirînerî, werekî û hevgirtî dua Cesûsa wekî planekî Xwedê ji bo duayên xwe yên kesanê û kolektîf bi kar bînin.